Desteya Rêveberiya Herêmî ya Kantona Firatê ji bo nîqaşkirina kar û xebatên xwe yên salekê civîna xwe ya sala 2023 li dar xist. Civîn bi dirûşma Li ser rêgezên netewa demokratîk ber bi avakirin û geşkirina domdar ve li Navenda Çand û Hunerê ya Baqê Xuda ya bajarê Kobanê hat lidarxistin. Endamên nivîsgeh û navendên girêdayî desteyê, her wiha şandayek ji Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê beşdarî civînê bû. Di civînê de raporên kar û xebatên salekê hatin xwendin. Her wiha proje û xebatên ku borî Xebatên borî li kantonê pêk hatine hatin aşkerekirin û nîqaş li ser wan hat kirin. Civîna salê ya Desteya Rêveberiya Herêmî ya Kantona Firatê bi encamnameyekê bi dawî bû ji wan encamnameyan jî aktîvkirina xebatên Desteya Rêveberiya Herêmî, cîbicîkirina projeyên ji bo peydakirina ava vexwarinê û sererastkirina riyan bû. Astengî hene ku me dî 2023 piranî xwe di halî ewlekarî de bin, bi taybet dewleta Tirk dema ku êrîş dikir pir caran projeyên me dihatin sekinandin. Dema dawî jî gelê me dî ku çawa şîrketa me belediyan hedef hat girtin ji dewleta Tirk û pir caran jî wekî wê carê hedef hat girtin û projeyên me dihatin sekinandin, aliyetê me jî hedef dihatin girtin bi taybet li halî Eyn Îsa û Xetê Cebê. Plansazî me ji bo 2024 zaten projeyê ku werin çêkirin 24 wê berdewamiya 23 bin hinek projeyê me. Êdî jî projeyê me bi giştî avakirina em bêjin pire bin û derve wê cisrên ku pêwîstî gel pê hene û ziftkirinê riyan e. Û xetên avê ku em karibin bîtir gundê xwe bi av bikin ji ber piranî bajarên Kobanê û deverê girêdayî bajarê Kobanê gundê wê heta niha jî bê av mabûn.